و پێشنگتیا هەر تشتی کرنە di Kurdistanê de. Li navenda wa şûkaniya çand û hunerê, şaxê Serêkaniyê yê yekîtiya rewşenbîrên Kantona Cezîrê û tevgera çand û hunerê roja rojnamegeriya Kurdî bi awayekî helbestî û hunerî vejandin. Evînek bi we te di hizrên xwe de ji bona te xwedî dikim. Kevalek hestedar ji bo wî pêjna te nîgar dikim û pirwazeke şengewîn diafirînim. Hîna çavan li te digerînim û di bêdengiyê de û tukanî êş û azariyan de dikişînim. Şevê min bûne çavdêr, xewnê min bûne nameroj ji bo neevîneke bêkêr. Di vê rojê de kar û xebata bedirxaniyan duwarê rojnamegerî û rewşenbîriyê de hate bîranîn û pêvajoya rojnamegeriyê ta roja îro hate rêzkirin ku ew jî wek civaka Kurdî rastî mercên awarte hatiye. Îdarin bo rojnamegerê Kurd bibin bersiv ji vê şoreşê re bigên asta bo karibin dengê Kurd dengê helwesta Kurd bigênin tevayî cîhanê em bihêvîne bo ew rê tê şopandin lê ema negihane wê astê em hêvîdarin bo serkeftin wê nêzik bin. Li gor hin rewşenbîran rola rojnamegeriyê di astekê de ye ku dikarî bû wêne û dengên bûyerên giring bigihîne cîhanê û civaka Kurdî pêş bive li ser astên ronakbîriyê. زانه چو قاس او کمانی هبه او ارینیه یعنی بس گو دنگ کردا درخص دربه بس کو شورش کردا قضیه کردا به عالم به جهانی گش ناس کرنده یعنی رول خلیست به طایبت زمان دجی یعنی زمان یعنی ام به کووار پربونه خلق فری خوندنه کرن یعنی رول خب بشکل کی مزن دوی مجالی دلیست Roja rojnamegeriya Kurdî helkeftineke ku civaka Kurdî dîroka xwe bi bîr bîne û wê nûjem bike her wiha giring e ku ev civak bi desthilatê çaramîn pêş bikeve. Azad Weşûkanî Orient News, Serêkaniyê.